Êvar baş, temaşevanên hêja babakî zindî em rewşa herî dawî agirbesta di navbera Îran û Îsraîlê em tînin ser ekranê Aryen TV'yê temaşevanên hêja. Bi sê mêvana îro em dixwazin bernama xwe berdewam bikim rojnamevan Resûl Gelivaniyê bi me re be her wisa rojnamevan Îkram Balekaniyê bi me re be di stûdyoyê de ji temaşevanên hêja mêvanê me ji Konseya Rêveberiya KNK'ê bi me re be birêz Pîr Mûsa Bêhzad Pîr Mûsa lê beriya ku em bernameyê dest pê bikin em hinekî agahiya bidin taybet li ser Rojhilata Navîn. Rojhilata Navîn ciyê xwîn, petrol û neftê ku zilhêzên dinyayê şerekî giran de her tim tê de bûne û zilhêzên wekî Îranê, wekî Tirkiyeyê, wekî Erebistanê çi dikin? Bihara 2012 ku dest pê dike bihara Ereban yek xeteriyê ku Îran dibîne li Sûriyê ji ber ku eger rejîma Esed têk here ê hêza wan kêm bibe, lawaz bibe. Çima? Ji ber ku rêya Lubnan û Îranê kêm dibe. Lewma behs behsa çi ye? Behsa Hilala Şîe ye. Sala 2004 an temaşevanên hêja Melek Ebdullah padişahê Ordanê ê duyemê dibêje Hilalê Şîe bo cara yekemîn bi kar tîne. Ev Rojhilata Navîn ciyê ku sala 1979 an Xumeynî bi şoreşa gelan ser dikeve. Hemû kesên ku dijî wî ne têk dibe û îslama şîî dixwaze û dixwaze şoreşa xwe wekî ku dibêje înqilaba xwe ez dixwazim vê derê bisekine înqilaba xwe derbazî gelek dewletan bike. Çawa ku 44 sal ser emrê Komara Îslamî de derbaz dibe û hêza Îranê di derveyê sînorê xwe hêzekî pir mezin e. Ev vêne Generalekî Îraniya Qasim Suleymanî ye. Qasim Suleymanî desthilatekî gelek mezin derveyê welat heye. Di Afxanistanê alîkariya mucahidîn a, di Iraqê de, di Yemenê de, Behreynê de, Erebistanê de, Sûriyê de, Lubnanê de û bandora li ser Hemasê. Ev alîkariyên ji bo Hemasê ku dijî Îsraîlê şer bike. Em bîr nekin îdeolojiya Komara Îslamî ser esasê têkbirina Îsraîlê ye. Îsraîl bi salan di bin tehdîda Îranê de û Îranê tehdîdekî gelekî mezin dibîne. Hêzên niyabetî yan hêzên leşkeriyên ku cihê Îranê de şer dikin di Rojhilata Navîn de ye. Taybet ez ê vegerim sala 2012 taybet dema ku di Misrê de Husnî Mubarek dikeve Bin Elî di Tûnisê de û her wisa Qezafî di Lîbyê de. Şoreşa Ereba, Bihara Ereba dema digihîje di heman demê Sûrî, di heman demê Behreynê, heman demê Erebistanê. Erebistanê de ciyê Rojhilatê Erebistanê Îran alîkariya wan hêza dike. Di Behreynê de gerç vê derê de alîkariya Behreynê dike û Hûsiyan jî vê derê. Domîno cihekê de diqete temaşewanên hêja. Dema sala 2020an Amerîka bi destûra Trump Di balafirgeha Bexdayê de Qasim Suleymanî tehdîd kirin. Serî de wan logoya Sipahê Quds dibînin. Quds bi navê xwe re nîşan dide. Îdeolojiya Îslamî a Îranê de dibêje ku Îsraîlê bi fermî ne tenê nas nakin ku dixwazin Îsraîlê têk bibin. Ev felsefeya Komara Îslamî ye ku piştî têkçûna Qasim Suleymanî ji ber ku Qasim Suleymanî fermandarek e, ku dikare hemû hêzên Ereba, Erebên Şîî pir bihêz bike. Dema terora vî de temaşevanên hêja hêza wana jî kêmtir bû. Em vedigerin lê van hêzan nas bikin di kîjan dewlete ne. Wekî min got Îran xwediyê Hîlala Şîe yan kevana Şîe ye ku hêza Şîa di Rojhilata Navîn de pir pir xurt dike. Em cihekê de em dixwazin di Êraqê de dest pê bikin temaşevanên hêja. Di Êraqê de kîjan hêz hene Hêzên Îranê bûn ku niha lewaz bûne, hinek eger tu paş diherî Sûriyê de ji piçek paştir. Erê temaşewanê hêja yekek hêzên ku erê ev der ev der vekî hûn dibînin Iraqê temaşewanên hêja Heşt Şe'bî hûn baş baş nas dikin. Heşt Şe'bî yekek ku rola wan gelek girîng e bi taybet şerê dijî DAIŞ'ê de hevpeymanê Îranê Îran hem di aliyê perwerda leşkerî de hem perwerda îdeolojîk de Têkiliyekî pir xurt bi Heşd Şe'bî heye. Di aliyê de de Ketaîbê Hizbullah jî yekek ji wan komên milîtanên Şiî ne ku ev kom komekî pir radîkal e. Esaîbê Ehlî Heq jî ev jî komekî Şîe ye. Ku tu vê derê ne ez dixwazim pîçek vîdeo play bike ji ber ku ev dera maye. Ketaib Seyîd jî vê derê bisekinê. Ewana ew hêz in ku di Êraqê de desthilata bi dibin di bin bandora Qasimê Suleymanî de taybet dema hêrişa Êraqê û Bedir ji min bîr kir, Bedir jî yekek ji hêzên heta şerê Îran û Êraqê de ewan jî rolekî gelek mezin hebûye. Kursiyên gelek zêde ji parlemana Êraqê de hene. Bandora Îranê bi taybet dema hêrişa Amerîka li ser Êraqê hebû li ser wan koma bi taybet Bedr û wana pir pir zêde bû. Gelek hêrişên ser bingehên Amerîka di aliyê wana de dihatin kirin ji ber ku hebûna Amerîka di Êraqê de rêya Sûrî digirt heta bigihîje Hizbullahê. Em berdewam dikin, em diçin Sûrî. Temaşewanê hêja ev jî Sûrî ye. Sûriya ku salek beriya niha, şeş heft meh beriya niha rejîma Esed tê de roxa. Sûriyê de hêzên hêzên ez bêjim di şûna Îranê de watê naskirinê ku şer dikirin yekek ji wa hêza ku Hinekî ez heval paş de eger tu bixwazî biçî ez van. Yekek ji hêza hêzên ser navê leşkerê Fatimiyûn bûn. Leşkerê Fatimiyûn temaşewanên hêja lê yekek li wan leşkerên Afxanên ku di Îranê de dijîn di ola xwe de ev jî wekî mezhebê xwe de wekî Îraniya Şî'ê ne hêzekî mezin di aliyê perwerdê de ewan di Sûriyê de şer dikir. Tîpek hebû tîpa Zeynebiyûn, tîpa Zeynebiyûn jî Şîeyên Pakistanê temaşewanên hêja bi rêya Îranê de dihatin û ewan jî hemberê şerê ku di çi şerê DAIŞ'ê de wek çi şerê ku destpêkê Artêşa Azad a Sûrî dest pê kir ewana tevî wan şer dikir û Îranê hêzekî din jî çêkir di Sûriyê de Hêza Parastina Milî a Sûrî ev jî milîtanên Sûrî bûn ku Îranê hem di aliyê leşkerî ve hem di aliyê aborî ve vana perwerde dikirin ku dijî dijî van hêzê din bisekine da ku Esed rejîma Esed neroxe ji ber ku eger rejîma Esed biroxe rêya ser rûyê erdê da ku digihîje Lubnanê em berdewam dikin temaşewanê hêja. Ev der Lubnan e. Lubnan gelek baş. Ez dixwazim pîçekê din jî biçe ez dixwazim navê evekê ji bê gelek baş e vî derê pause bikin. Ev der temaşewanê hêja Lubnan e. Lubnan di aliyê pir neteve gelek netevên cuda tevî Kurdan ji vê derê de jiyan dikin. Ez dixwazim pîçekê jî biçe paş ve. Lubnanê de hêza herî bi quwet ku bi salan e cilîdê de dikin di hem di aliyê leşkerî ve hem jî di aliyê îdeolojîk ve hem jî yekek ji dijminên serekî yê Îsraîlê ye ku piranî piranî wan dera de hêza leşkerî destê wa de. Îran bi her avayî hemû hêza xwe çi di aliyê roketê xwe, çi aliyê mûşekê xwe, çi aliyê lojîstîk û çi di aliyê pare de Hizbullahê pêş dike. Em em berdewam dikin. Em dema Lubnanê derkevin herî dawî dema Hesen Nesrullah hat terorkirin di aliyê Îsraîlê. Temaşevanê hêja ev der jî Yemen e. Di Yemenê de Hûsiyê Yemenê hene. Di aliyê mezhebê xwe de ev ne 12 îmamî ne. Lê ev Yemen Hûsî di vê derê de gelekî bihêz kirin. Eger bê bîra we çend sal beriya niha şerekî dijwar di navbera Hûsiyên Yemenê de û her wisa Erebistanê de hebû. Heta wana koalîsyonek çêkir dijî Hûsiya. Ku bixwaze wana têk bibe. Di salên dawî de, du salê dawî de ji bo ku Îran bixwaze Îsraîlê û dinyayê bêxe xeteriyekî mezin de yek karên ku dikirin Kanala Suezê yan Derya Sor keştiyên ku wê derê de derbas bikin di aliyê Hûsî ve dihate teqandin qeyranekî aborî gelekî mezin jî di wê de çêkir. Ew ye hêza derveyê Îranê hêzên niyabetî aniha jî Hûsî hêşta jî hinekî bi quwet in lê hem hêrişa Amerîka li ser Hûsiyan hem hêrişa Îsraîlê li ser Hûsiyan çêbû. Em berdewam dikin temaşewanên hêja. Di dûv Yemenê de em diçin Ez tam nizanim a ev dera ev dera temaşewanê hêja gelekî piçûk ye vekî giravekî ev Behrêyn e di Behrêynê de hinekî paş vere di Behrêynê de du kom hene Sariya Eşter û El Muxtar ev her du kom in ku bi taybet di bihara Erebî de Îranê gelek alîkariya wan kir lê bi ser neketin Behrêynê de jî hinekî Ereb Erebên Şîî dijîn em berdewam dikin. Em Behrênê derdikevin, em diçin Erebistanê. Erebistanê temaşewanên hêja ev der. Erebistan jî yekek ji wa dewletên ez. Dixwazim vê derê bisekinê. Erebistan jî yekek ji van hêzên hem di aliyê îdeolojîk ve pir pir xurt e. Her tim riqabetek di navbera Îran û Erebistanê de heye. Xameneyî ji xwe re dibêje veliyê emrê muslimînê cihan yanî wekî xwe mezinê hemû misilmanê dinyayê dibe. Mekke û Medîne li vê derê de wekî wekî cihên cihê hemû milyarda milyardek însanên misilman li ser rûyê dinyayê bi taybet piştî ku Bin Selman tê û hinek reforma dêxe ew ê de. Di Rojhilatê Erebistanê de di van devere de temaşevanê hêja hinek komên şîe hene ku Îran ne di aliyê leşkerî de lê di aliyê mumkine pere de û aliyê lojîstîk de hinek bara de Hesaî El Qetîf navê komekê ye ku Îran piştîwaniya wan dike di heman demê de nûçe hebûn salê berê ku bi sedan kes di aliyê rejîma Erebistanê de hatin darvekirin. Em berdewam dikin. Ev Rojhilata Navîn bi taybet piştî kuştina sala 2020 piştî kuştina berdewam bike ez dixwazim vîdeo berdewam bibe piştî kuştina Qasim Suleymanî temaşewanên hêja hêza Îranê ya Quds ku min pêş de gotibû kete xeteriyekî gelekî mezin. Hêza Îranê kêmtir bû û bi taybet piştî hêrişa Hemasê, Hemas heman hêz e ku eger Şîî jî nebin Îran ji ber dijatiya li Îsraîlê gelek sîlah û gelek pare dida wan dema têkçûna dikarim bêjim Hemasê, têkçûna Hizbullah bi kuştina wan, taybet terorkirina Îsmaîl Heniye di Tehranê de û hêzên ku di Iraqê de piştî roxandina her wisa rejîma Esed taybetî rêya ku alîkariya Hizbullahê bikin kêm bû. Wekî vedî di şerê Îran-Îsraîlê de yek hîç yek ji hêzên bilî Hûsiyan ku çend fûze şandin Îsraîlê hîç yekek ji ewan hêzên ku Îranê ev bi sîlah dida wan perwerde dikir ev hîlala şiî kesekî nekarî tiştekî bike ji ber ku hem hêza Îsraîl Hizbullahê hem jî hêza ku Hemasê hebû hêza hêza ku di Iraqê de hebûn hemû lawaz ketin. Anha temaşewanê hêja em dibêjin ku mijara dinê ku yanî Îsraîlê hêrişê hêrişî Îranê kir yekek wan sedema bû ku Îran êdî nedikarî ev hêzê xwe ku cihê Îranê de zorî hem bo Amerîka danîn hem bo Îsraîlê danîn nekarin bigihîjine encamê lema Îsraîlê jî hewl da ku di vê rewşê de hêrişî Îranê bike. Lê mesele çi ye? Mesele mesela atomê ye. Mesela nukleer e. Hûn westandin em diçin cem mêvanê xwe di destpêkê de temaşevanên hêja. Resûl Geliban rojnamevan yê me re bêje nûçeyên herî dawî aniha di Îranê de çi diqewime? Resûl tu bi xêr hatî fermo. Gelek spas Ayhan. Silav rêz. Ayhan berî ez biçime ser nûçeyên Îranê yê navxwe Îranê û girêdayî bi van mijara. Yanî nûçeyek gelek xweş ewro me agahdar kir. Wekî ku du şeva berê niha me got lazim e hizbên me yê Kurd yê Rojhilatê bigehne yek. Îro derket ku heft hizbêt Rojhilatî bi şêwa online civîneke wan hebûye û ew dixwazin çarçoveyekê bigehne çarçoveyekê bo hewbeşbûna wan. Ez bêjim dem nîne pêwîst naket ew bêjim kê beşdar bûye ew her kes dizanî bes ew nûçeyek gelek balkêş û xweş bû bo me Kurdên Rojhilatê. Ayhan de ji yanî ixrac yan derkirina Efxanistaniya li Îranê dest pê bûye. Dibêjin di sê rojê çoyî de 60,000 Efxanistanî li sinûr de derbas kirine û derketine derkirine. Di salên borî de heta îro rojê 4 milyon Efxanistanî di Îranê de penaber bûn. Geleka milk û erd û şol hebû yanî bi salan e belkî 20-30 sal bît hinek kes li Îranê de dijîn. Bi wan hatiye gotin ku ew kesên ku îcaza wan, îqameta wan, vîzaya wan ser da derbas bûyî taybet bi wan hatiye gotin pêwîst naket û nûken ve ûn kirêçî bin, ûn xudanê her tiştekê bin ve her eqdek yan qolnameyek hebît ew e hate betalkirin û lazim e ûn derkevin û tenê ew kes tê bimînin ew ê ku vîza wan mayî û vîza resmî hene û ew ê nefermî ji Îranê de ew heme têne derxistin. Û tiştek balkêş ew e piştî rûxana dewleta çoyî ya Efxanistanê gelek hêzên emnî û gelek polîs û gelek hêzên nizamiyên. Efxanistanê penaber bûne Îranê û metirsiyek ser wan heye ku ewane çi gava radestî Talibanê bikin ka dê çi bête serê wan. Ew metirsiyeke ku ew binkeyên mafên mirov ser daxivin. Feta polîsa sayberiya Îranê daxuyaniyek da gotî hevwelatî dibît hişyarê xwe bin pêdivîye gelek axivtinên bi rêya telefona têne kirin heta aîlî bin yanî malbatî bin yan gel hevala û rê hevala bît ewane bin têne binçavkirin û îhtimal heye her kes her çi baxivî em guhdariya wan bikin û mijarek dî ku gelek balkêş bû Ew kesên Cihûd yan Yehûd li Îranê de dibêjin ew e 48 saet e ku em têne girtin ew kesên ku peywendiya telefonê bi rêya telefonê digel malbatê xwe yê derveyî taybet yê nav Îsraîlê de hebûne hemû hatine girtin gelek mala çend kes hatine girtin Berî înqilabê, berî Komara Îslamiya Îranê 60,000 cihûd li Îranê hebûn. Îro rojê ew rêjeye gihiştiye 10,000ê. Lê vê gavê metirsiyek herî zêde jî ser wan heye. Her wisa ser bihayiya dîsa metirsî heye. Televîzyona Îranê roja çoy bi yanî hindek peyvên gelek xweş Bihayî xetab qerar dan got bihayiyên ezîz lê ewro diyar kir ku ew li Şêrazê bi taybet û li Tehranê dîsa gelek bihayî hatine destbiserkirin û metirsî ser jiyana wan jî heye. Ayhan Îmadeddîn Baqî yek li çalakên siyasî û medeniya Îranê di Twitterê de tweetek daye gotiye ku ji darvekirina ew kesên ku li gel Mossadê hevkarî dikin hêsantirîn rê ye bo hikûmetê lê lazim e beroyka wê tiştê bête girtin. Gotiye boçî welê hatiye yanî em gihiştine şeraitekê ku ciwanek ku niviya emrê wê li Cumhuriyê İslamiyê de derbas bûye yanî niviya emrê Cumhuriyê İslamiyê Komara İslamî heye Li gor ew dêtan yanî ew raporên ka televîzyona fermî ya Îranê daye bo çi dibît bêjît ku min bi xwe min bi xwe daxwaz li malpera Îsraîla Farsî kiriye ku ez dixwazim digel de hevkar bim min ne pereyek divêt û ez ji dil de dê gel ve hevkariyê bikim yanî ew rexneyê kiriye gotiye bo çi dibît Wezîyet vêga wê şert verê bêt ku ciwaneke Îranê biçît gel İsraîlê hewkariyê biketin. Ewro Boriya Xefûrî jî storiyek dana gotî hêrişek hatiye ser kafeya wî dizanin ka Boriya Xefûrî vê gavê kafeyek heye li Tehranê û hêzên asayişa kelanteriyekî bi cilkê medenî bi cilkê sivîl Hêriş birine lê û gelek kes yanî tundî hem muşteriya kirine hem ew karmendên Wurya Xefûrî. Behsek jî heye Ayhan ya zindaniyên siyasî ewro gelek medya ser rawestan behsa ku çawa ew zindaniyane li zindana Evînê radestî zindana Tehrana mezin yan feşafûye û qerçekê kirine. Ew kesên ku karîne peywendiya bigirin gel malbatê xwe taybet dibêjin ew ê ku mêr in ew ê mêr çûyne feşafûyê ez bêjim tenê nûçeya peywendiya Mistefa Mêhrayîn çalakê Mistefa Mêhrayîn bibore civaknas hate derê ku Di çend saniyeyek ka kariye gel malbatê baxwît çi nûçe nederket ka mêrek dî zindaniyeke mêr gel malbata axotwî bes ew ê jin hindeka bi kurtî axotiye dibêjin ew radestkirina wan gelek bi heqaret û bi tundî bûye gelek kesa dayne kelepçe pê wan û destê wan dayne mixabin û Jina gotiye ku madem em lêre dimînin ew tiştêt me pêdiviyên me yê ku mayne evînê bo me bînin û çi cihabek wernegirtiye. Ayhan gelek kesê ku li zîndanê de ne taybet ew ê siyasî gelek kesa nexweşî heye gelek kes hene ku em hemêşe nûçeyê we dibînin daxwaza dermanê xwe kirine heta ew jî. Radestî wan nekirine yanî ew metirsiye jî ser wan heye ku derman negehne destê wan ew canê xwe ji dest bidin û ew ê jin dibêjin gotine ku heta ew kesê ber zîndanê gotiye hûn fikir nekin hizir nekin ku hûn wek zîndaniyeke siyasî lêre ne û ew tefkîka lazim ew cudakirina lazim di navbera jinên zîndanî jî nehatiye kirin. Şîrîn Îbadî Yanî ew ewê jî peyamek dabû duhî gotibû ku canê zîndaniyê siyasî di metirsiyê de û rejîm hemû hewla xwe dide ku şikesta xwe bi girtina xelkê sivîl tola xwe weketin. Resul nûçeyên hene li ser mijara muzakirekirinê yan tiştekî wisa? Ayhan ewro di hember ew axotinê duhî ê Xamineyî kirin. Trump hindek axotin kirin ve axotinê xwe de got lazim e ku Îran bête ser maseya muzakirê. Eger neyê em ê dîsa lê den û Trump di şebeka xwe ya civakî de di cihava Xamineyî de hindek axotin kirine û gotiye ku bi istilah rehberê muezzem ho xitab qerar da bi istilah lîderê mezin ê Îranê dewleta ku şer pê ketiye Îranê direwa dike ve dibêjît em di şerê gel Îsraîlê de em serketine tiştek wiha nîne û gotiye Xamineyî tu mêrekî baş î, tu zelamekî baş î ya rast bêje ve bêje ku me şikest îna û ewan ew daxuyaniye da ku tenê rêya vê ewkê tê hatina Îranê ser maseyê bît û tiştek dî gotiye Trump gotiye ku Ji ber ew axivtinên kirêt, ew axivtinên Xamineyî yê kirêt, ew hindek hewl me da ka da em boykotan rawestînin, ew jî min la bir û boykot dê her bimînin. Ser Îsraîl jî hemû hewla xwe dide, zora xwe dide digel dewletên Ewropayî ketiye têkiliyê ku ew ewa dê çi dibêjin ewa maşeyê faal ketin ew jî heye mekanîzma maşeyê vêga wê ew in ayhan hêşta nûçe hene bes em zan derfet heye. Tu dikarî bi ser xet bimînî em ê hê bi te re bin eger tiştên nû diqewimin her wisa nîrînê tê ji helbet ser mijara bernameyê temaşevanê. Gelek spas dikim niha temaşevanê hêja ez Resul eger tu hê ser xetî ka me re bêje eger tiştekî nû heye û bi taybet pirsa ku min mêvanê me ji pirsyar kir yanê tu rewşa yanê tu nû ji derketî tu baş nas dikî deverê tu nûçeya baş dişopînî tu bêjî siyasetekî çawa niha rêve biçe. Yanî aliyekî na hemû rayedar dibêjin yanî paradoksek jî heye hinek dibêjin ev 400 kîlo mesela kî derê ye têk çûye têk neçûye yan ez dibêjim enerjiya nukleer mafê wan ê bingehîn e û yê xeta wan ya sor e qet dest jê naberdin em serkeftine lê ev Komara Îslamî em niha dibînin yanî gele heman yê ev be ewa ku Pêş te hebû yan yê demê qazanc bike da ku heman tiştê bikare bike yan tu çawa dibînî gelo yê reform çêbin? Ayhan ez bi du sê nûçeyên din ez ê bersiva te bidim. Yek El Monitorê bi gotiye ku Saîd Îrevanî sefîrê Îranê yê di UN'ê re gotiye eger ew tewafuq yan ew rêkewtine cîbicî bît em hazir in uranyuma xwe ya 60% û ya 20% radeştî dewletekî din bikin da derveyî welat da bît û ji jêr çavdêriya ajansa etomî de bî. Ya din em dibînin ku yanî ewro çend nûçe hatin ku Îranê daxwaz li Çînê kiriye da firokeyên J-10 bo binêrî û daxwaz dîsa li Çînê kiriye da pedafenda hewayiya hewayî bo rêketin û duhî min şiroveyek Deutsche Welle Farsî de xwend Tê de hatibû nivîsandin ku Îran dewletên erebî dewletên erebî taybet ew ê li Kendavê pê xweş nînin navçe şêlû bîtin. Ewan belkî pê xweş nebît. Îranekî bihêz hebît lê ewan pê xweş nîne Îranekê zeîf jî hebît. Îrana bihêz dê hêrişê wan bike. Îranekî zeîf jî dê xwe eger kete metirsiyê de dê xwe li her derê de wekî ku me dît Qeterê de. Yanî çi rê bo nema xwe Qeterê de. Ew pê xweş in ew rejîme bimînît ve pê xweş in Îranekî normal hebît, bin çavdêriyê de bît. Îcar ser vê esasê ew gefên dîsa Trump li Îranê û li Xamineyî diket ez bawer im Îran û taybet Xamineyî li Trumpê ditirsin. Her ew tişta ka me dîti di axivtinên Xamineyîyê duhî de me dîtin. Ayhan kesek ku biçite rahênanên axivtinê em farsî bêjin fenê beyan ew ê diçine polê wan kesê ku gelek li wan polan de Wekî mînak tête muerifîkirin Xamineyî ye. Xamineyî keseke ku gelek gelek ser axivtinê xwe kontrol heye dizanî çi dibêjî. Bes ewa duhî me li Xamineyî dît hindek axivtinên montajkirî hindek axiv yanî ew ew rewşa Xamineyî hebû axivtinên ka gelek bêhêz bûn yanî Ew nîşa didet ku ewan hesaba xwe hatiye destê wan Xamineyî duhî gef li Amerîka nekirin, gef li Îsraîlê nekirin. Ew hazir e bête ser masê ve ez bawer im dê bête ser masê lê tiştek dî vê navendê de heye. Îran belkî li warê navneteweyî zeîf bîtin di hemberî Ewropayê, di hemberî Amerîka û di hemberî belkî heta Pakistanê jî zeîf bît. Lê hin zeîf nabît ku neşête xelkê xwe yê sivîl. Rast vê derê ez dixwazim du pirsa te bikim. Yek yanî du mijar in ez dixwazim tu eger çêbe tu bersiv bidî. Yek mijar ev e ku em niha gelek behsa şer dikin, behsa hêzên derve dikin, şerê ku li ser Îranê hate sepinan, Îsraîl ev Ev ambargo, tehrîmên ku li ser Îranê hene, ev hêzên derve hemû em dizanin. Lê di aliyê nav de jî mesela Şoreşa Jin Jiyan Azadiyê hebû çend sal beriya niha dizanim yani sê roja de 1500 insan kuştin. Hema berî şej beriya ku ev şere dest bike 600 kes îdam hatû bikirin. Îran di nav xwe de ji mesela meşruiyetê de hinekî pirsgirêk heye yek ewa. A din jî ew e ku bi taybet dema şer jî dest pê kir û ev hestekî netewî jî propagandayeke ecêb jî kirin da ku yanê xelk alîgiriya hikûmetê bike. Tu wê çawa dinirxînî? Ayhan xelkê Îranê ew ew çend sal e êdî wextê mirov çalakiyên medenî kir mirov dizanî têdigehît. Xelkê Îranê rêjeya zêde taybet heta ew kesên ku nizamî ne Me axotinê wan girtî bûne ew kesên ku emnî ne yan ew kesên na ew erteşê de bi taybet em bêjin dil da gel Komara Îslamî nînin ew tiştekî ew yanî kes nikarît inkar ket. Xelkê Îranê keyf Komara Îslamî nayên çunku Komara Îslamî Komarekî dewletekî serkutker e yanî kes neşê çi ew biket û li 40 û çend salê derbasbûyî de bi şêwazekî sîstematîk ew saziyên siyasî û yê sivîl hemû serkut kirin û meselen em êdî tiştek bi navê hizb eslen Îranê de manayek çi nîne lê wextê behs tête ser axê xelkê Îranê dibîte yanî tiştekê dî ew ewa me dîti jî taybet ewa ewa xelkê li dijî Îsraîlê taxib ser axê bû ne ku em bêjin zêde em bêjin ew xelkê piştgirê Komara Îslamî ye xelkê Îranê dibêjît me divêt em bi xwe eger çêbît navxwe de Komara Îslamî biroxîtin û gelek karnasa jî ew tişte dupat kiriye taybet ew karnasên li rojhilatê ne yanî roj Ewropayê wan rûniştine ser mijarên Îranê taxin ew dupat dikin ku roxanek eger Îranê hebît dê roxanek ji navxwe bît lê ez piştî wan 40 û çend sala babetek din dîsa tête gorê ku aya Ew roxane tê bikarît li Tehranê de dest pê biket aya xelkê Tehran û yê Fars û yê em bêjin merkeznişîn ku me dît Şoreşa Jin Jiyan Azadî de hewdem ku li Kurdistanê hemû rojê me şehîd hebûn. Ew bibûne serbazê pişt pencere û pişt pencere tune hindek slogan digotin û xwe diweşartin. Aya eva ew hêze heye da bikarin Komara Îslamî birûxînin. Yanî babet gelek kûr e ez zêde Gelek spas ez yanî dem kêm e mirov. Babeta ku te gotî gelek gelek babetekî girîng bû. Taybet daviya babetê spasiya te dikim Resul hem ji bo nûçeyên ku davî te ji me re gotî hê bi me re bimîne. Resul eger te gotinek hebe tu dikarî gotinê xwe yê davî bêjî em bi te biqetînin eger te nebe ez xatir bixwazim te heye? Mayka xwe ji mîkrofona xwe tu digirî. Ez dixwazim bême ser Kurdistanê, ser Rojhilatê. Rojnama Guardian û her wisa Reutersê di hindek raporê xwe de gotine ku Komara Îslamî dixwazî di hember ew hêrişên Îsraîlê tola xwe ji Kurdistanê veket. Ew hemû serkutê xwe nandine zêde kirine Kurdistanê de. Û me dît ku meselen duhî Ciwanek li Sineyê bi guleya rastewxwe ya Sipahê di ew wîstgeha bazrestiyê de hate kuştin û bi roj nîne ku li bajarên me li Sine, li Seqiz, li Neqedê çar di sê roja de şeş nefer hatine girtin li Mihabat û gelek kes bêserûşûn in yanî gelek kes li Kurdistanê hatine girtin ku bêserûşûn in. Û serkut li Kurdistanê gelek bihêz e, gelek cihê metirsiyê ye. Hêvîdar im ew rêxistinên mafê mirov zêde bikarin ser wê tiştê rawestin û ser mesela te û Îkram behsa Urmiyê kir, herî tê nêrîna xwe bêjim em Kurd di Urmiyê de mehkûm in bi pêkvejiyanê. Lê Ayhan eger sibe cihadek li dijî Kurda rabî bête dayîn, cîranê me yê Tirk tê destê xwe bikete geviya min de û min bixendiqînît. Ew e tişteke rastiyeke me Kurda di rojhelatê û di navçeyê de. Gelek spas. Ser gotina te dovî ez jî ez jî Urmî ez jî nezera xwe fikra xwe li ser Urmiyê bêjim ev bawerim hem hem gelê Azerî hem gelê Kurd bi salan bi hev re jiyane gelek care di dîrokê de navberê wan de şer şerê giran çêbûne ev nostaljiyekî şer û dijminatiyek di berê de maye ez bawerim îro ji bo me jî ji bo wan jî dibê em serdemekî nû dest pê bikin dibê ciyê kuştinê ciyê xwinê ciyê dijminatiyê em Fêr bibin ku di civakekî de bijîn ku her kesekî mafê xwe heye, bi zimanê xwe, bi çanda xwe dikare azad li ser vê axê bijî. Ax pîroz e, dema gel demokratîk, bi avayekî demokratîk û azad jî bi hev re dijîn. Gelek spas dikim ji ve temaşevanên hêja jî spasê her sê mêvanê xwe dikim. Ez dixwazim dîmena me ya her sê mêvanê di jî kevş ke em çar wisa xatirê xwe bixwazin. Gelek spas temaşevanê hêja ez xatir ji we dixwazim bibînin xêr û xweşiyê de.